Encûmena Avaker ya Êzîdiyên Şingalê ya berheviyên kantonkirina Şingalê dike, şeş qutabxane li Çiyayê Şingalê dirust kirine. Ev zarok ku çawa bixwazin wek wê hatiye vekirin. Yanî hem zimanê wan hem jî tîpê latînî ê rehet zû tên elimandin, adî jî dersa olî ya êzidtayê. Ez bawer dikim ev zarok bi vê van mekteba ve bên girêdan êdî nikariben dûrî van mekteba bikin. Minhacên qutabxanên fermî li Şingalê bi zimanê erebî her wiha zimanê kurdî bi tîpên erebî bûn. Lê qutabxanên nû qutabiya fêrî zimanê kurdî bi tîpê latînî dike. Da di paşerojê de minhacên xwendinê bi tîpên latînî bin. Belê zarokê di vê kempê gelek tên û ê ke nexwaze jî yanî dirûfê wî jî re qebûl neke em ji karin çin gel biaxivin peyveke xweşî yanî ji xwe re fêr bibe ev tişt dike dibe bersivê ji fermana 73 re heke em êzdî serê xwe danayînin. Mamoste dibêjin qutabî serbest in heger bivên li dibistanên fermî yên Başûrê Kurdistanê an qutabxanê wan dirust kirine bixwînin û zarokên qutabî jî nema zanin wê li ku sûdê bibînin. Em tên vê medresê ev zimanê dayikê ye, em ev li pê rêya êzidiyatiyê çê me divîn bielimin zimanê êzidî. Ê dayikê. Çend meh in nahiya Sinûn û Çiyayê Şingalê ji layê Pêşmerge ve hatine kontrolkirin. Lê hê qutabxaneyên fermî nehatine vekirin. Em rexne em wan rexne dikin ji ber heta niha ne wan û ne hikûmeta Iraqê medresek ji me re venekire û nehatine vê derê ji ber vê yekê. Kargiriya Şingal dibêje hayê wê ji dirustkirina her şeş qutabxana nîne. Yanî ev spî agedar nebûyme ku qutabxane çi kirîne. Heta ke qutabxane çi kirine ez bawer dikim ew xelkekî dixapînin û yariya bi yanî bi mejiyê xelkekî dikin. Qutabxane nehma wisa bi sehlî çêdibê. Li her şeş qutabxana li gorî mamosteyan zêdetirî 800 qutabî heye. Her wiha fêrkirin rojane li ser sê şifta ye û berhevî têne kirin bo vekirina dibistanên din. Helwa şeş demjimêran li vê qutabxanê bi rengekî xwebexş rojane dewam dike. Ew dibêje ku mamosteyên vê deverê ê qutabxaneyên fermî mûçeyê xwe werdigirin lê her ew nayên qutabxane û zarok bê xwendin dimînin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, devera Serdeşt li Çiyayê Şingalê.